گەلی گۆدارن دەلال و هێژە وانامە ئیرۆ یا سێزدەمینی یان یا سێزدەهانە بناوێ جیناوان یان جیناو. جیناو ژناوێ خۆخویایی شووناوێ پرۆناوێ بەرناوێ جەهناون هەرکێ باواکی نەمرێ جەلادەت بە دەرخان گوتی پرۆناو دگەلێک پرتووکە دمخۆندی شووناو دهنکە جەهناو دهنکە بەرناو ئەمێ جیناو لەگۆر یەکیتیا زمان جیناو ئەمێ بستینن جیناو ناسدانە جیناوی جیناو بێژە گۆ نەمازە کەتنە شوونە ناودێرێ و ناودێرێ دنۆمینە نەماز ینی دورفەت و نۆماندن ینی تەمسیل دنۆمینە و هەر بە ئارکێ وێژی ڕادبێ یان ئارکێوێ دکە ئارکێ جیناوێ بەری ئەستێکم ئارکێ جیناوێ ئەv هەڤۆکە ژۆرین ئەزێ خۆشک بدم خویاکردن جیناو گە فرسەت ژێر تێ دەکەوێ شوونە ناودێرێدە مەگۆ ناودێر دکەوێ شوونە ناودێرێدە وێنە کارێ وێنە داوێژە سەر ملێخۆ و کارێوێ بکارتینە وەزیفا وێنە ناودێر دەهەڤۆکێدە مەگۆ دجهادتێ یان کردەی فاعل یان پرەسەر مەفعول بهی ئارکێ جیناوە gelek têgeh divirde anîn ji bo em kar heta ji me bê em gotinên biyanî ji zimanê xwe bavêjin gotinê kurdî ê resen bicîbînin erk wezîfeyê peywerê karê xebatê şolê îş e erkê cînavan cînav mêjer û carna zayîndê navdêrê dide زانین هەر وها تەوانگ و vەقتاندەک jî radibe yanî tewang û vextandek di û tev mijêr û zayîndê bi kar gişî cînav radibe cûreyên cînava yan nifşin cînava di kurmancî de yan şaxin cînava di kurmancî de cûreyên cînava evin di geleka rastî geleka cînava evin geleka gotinê şeş cûrê wa hene yanî şeş şaxê wan e geleka gotî duwazde ne hinka gotî nehin hinka gotî heşt e belê mi pirtûk tev dixwendinê zêdeyî şeş pirtûka min xwendinê tev cînav tev bikar anîne gişa cînav tev bikar anîne bes hinek cînav di hundirê cînavên din din têkilî cînavên din din serenava wana guhertinê kirine duwazda cînav li vê dirê min şeş bikar anîn di hundirê şeşa de tev bikar tê nazdana cînavên kesîn cînav li vê dirê me got şeş in cînavên kesînin di do cînavên nîşankirî ne yan şanîkirê ne sê cînavên pirsiyarkî çar cînavên girêkî a ku pênc cînavên arzî şeş cînavên ne binavkirî evana yek bi yek em ê li wa bigerin û bikin sernav û wanê xwe derbas kin bi warî yek bi yek nazdana cînavên kesîn anha cînavên kesîn ya yekemîn cînavên kesîn e cînavên kesîn nazdana cînavên kesîn cînavên kesîn ew cînavên got nemaza ketina şûna kesekî û wî dinomîne yan wî kesî binomîne di hevokê de baş di cînavên kesîn de sê kes hene û du mijêr hene
و دو زاینده هەنێ دو مژێر یعنی دو ژمار یەک ژمار و پڕژمار یان گەلە ژمار و دو زاینده یعنی نێر و مێ هەنێ و سێ کەسن ئەمێ ئانها بێن سەرواوێ وانە خۆشک شتوڤە بکەن تیپینی یان نێشە تیپینی مەگوتی مولاحەزە و نێشەژی مولاحەزەیی زاینده جیناڤên kesîn tenê di yekjimara kesê sisiya de a cînava tewandî de heye yani di wî nêr û nêrjimar û wê de nejimare li vir nêrzayê nêrza û mêza wê mêza wî ji bo nêrzayê û wê ji bo mêzayê yani ji bo nêr û mê ji hev vedqetîne bi wî û bi wê wekî din cînavkin kesane tev hemû di beşa nêtar ditên yani ne nêrin ne mîne bi yek awayî tên naskirin nêr û mê tê tuneyî hew di ye kesê sisiyan de heyî kesê sisiyan wî û wê bi kurdî di zimanê kurmancî de heye dikevin bin sîka ê wî û wê vî û vê ê nîşandanê a nîşandanê û dikevin bin sîka kîjanî û kîjanê nêr û mê a pirsiyarkî û dikevin bin sîka yekî û yekê ê nebnavkirî em ê berdewam bin di cînavên kesîn de cînavên kesîn yan nûfin yan nifşin cînavên kesîn me got sê nifşin cînavên kesîn yên tewandî û cînavên kesîn yên netewandî û cînavên kesîn yên kurtkirî ez ê vana her sê wataya bi erebî ji we bêjim cînavên kesîn yên netewandî yani الضمائر الغير معربة ê cînavên kesîn yên tewandî الضمائر المعربة cînavên kesîn yên kurtkirî الضمائر المختصرة التي دخلت بالاختصار ê tewandî her wiha wek biraser tên û ê netewandî wek kirde tên em ê bên ser cînavên ê netewandî cînavên kesîn yên netewandî cînavên kesîn ê netewandî yekjimêr hene û gelejimêr yan pirijimar hene ê yekjimar ê kesê yekem yê got diaxive ezim yan ji bo yekjimar yan pirijimar em in ê duyem kesê duyem yê giaxiftin pêre dibe ê hember min miqabilî min ez pêr diaxivim ew ê duyem e ez ê yekem im ew ê duyem e tu yî ê ez pêr diaxivim tu yî ji bo yekjimarê û ji bo gelejmarê hûnin kesê sîyem ê giaxiftin li ser wî dibe ne amadeyî ne berçavê ew dûrî me ye ew
ئەوون پرژمار ئەوە یەکژمار ئەوون پرژمار ئەمێ بێن جیناڤن کەسین یان طەواندی کەسێ یەکەم مەگۆ ئەزم دەئا نەطەواندی من گۆت من ji bo yekîjmareyê û me ji bo pirjmareyê kesê duyem te got te ji bo yekîjmareyê we ji bo pirjmareyê kesê sîyem li vê dirê tenê me got zayînde heye li vir zayînde heye li vir tenê zayînde heye wî ji bo nêrze û wê ji bo mêze wan ji bo pirjmarê hew a yekîjmar tenê zayînde jêr heye yekîjmara طەواندî tenê ya sîyem ji bo yekîjmara طەواندî ya sîyem tenê zayînde heye me ewaya jî berî vê hevokê berî vê çîkê me şilova kir aniha em ê bên ya sîyemin cînavkên kesîn yên kurtkirî çar in çar cînavên kesîn ê kurtkirî me got cînav me ji wir got şeş in di gelek pirtûkat hatî duwazda ev çar ji wa duwazdan e yanî şeş û çar dibin deh û her wiha em ê dijî aniha bidin xuyakirin cînavên kurtkirî cînava ê di do cînavên hevxistî sisê cînavên rajêr yan xwe çar cînavên hevdûdîtî ye yan hev ji yek û ji hev bi kar tê bi daçikekê re em ê bên vana şilova bikin cînava ê nîtar e ne nêr e ne mêy e tenê di yekjimara sîyem ya طەواندî jimara sîyem ya طەواندî ev bû me got wî û wê ya طەواندî wî û wê dinêmûne yanî dimesilîne bi ê yanî ev her du tên rahiştin wî wê tê rahiştin ê dikeve şûna we bi dawiya lêkerê dikeve lêker me got fe'l e min gîhand wî gîhand fe'l e lêker e ev lêker e min kirdeyî kê gihand mi gihand li vê dirê biraser nîne min gihand wî wê min gihand dê ê ket şûna wî wê pikarê wê radibe wek ke inû wî wê heye ji dêla nêr û mê ê ketiye de min da wî yan da wê min dayê dayê nêr rê jî çêdibe û ji mê rê jî çêdibe bi karê wê bi wezîfa wê bi erkê wê rabû em ê bên ya duyemîn cînava li hevxistî gava cînavek طەواندî wî ya wê طەواندî a sîyem wî ya wê li du daçikan daçik me got ehrûfê cer in tên yan werin bi daçikê re dibin yek û cînavkek nû didin wek ji wê re tê gotin cînavka li hevxistî navê wê dibe cînavka li hevxistî wek gotina bi wî wê re dibe pê bi wî re çûn yan bi wê re çûn em dibe pê re yan vê re çûn yan pê re bixwe yan pê re were
لێ داچێک مەگۆ چارن بێ و لێ و ژێ و دێ ئەمێ لێ درێ لێ لوی لوێ لێ نەخە مەلڤر چ کرد مەراهشت ئێ ئەv مەراهشتیێ د و وی وێ مەراهشتیێ بچارکێ مە ئێ تەنێ هشت دبە لێ یان ژێ یان دێ یان بێ دبە باژی دبە پا فلێ درێ ئەم دبێ لێ یان لێ نەخە لێ نەگەرە لێ ڤەگەرە لێ گرت لێ نەگرە ژێ ئەمێ بێن داچکا سسیە ژێ وی یا وێرە ژێ ستاند ژێ خوار ژێ دا ژێ بر ژێ ڕەڤان ژێ گەران ژێ ئەمێ بێن سەر یا داچکا داوی ئادە دێ وی دوێ دە تێدە دبە تێ دێ دبە تێ تێ دەما تێ گۆتن تێ خستن تێ هەڵگرتن ئەمێ بێن یا سیەم جیناڤا ڕاژێر ڕاژێر یانی لێ ڤەگەر یان لخوا ڤەگەر ئەv جیناڤ یانی بواتە عەرەبی ئینعیکاسی ڕاژێر ئەv جیناڤ بە کار تێ گۆ کرار و براسەر یەک بن یانی کرار و براسەر ئەو بخوا بێ دەهەبۆکێ دە ئەv شەرتەکە و یا ددووە دە ڤردە براسەر بە جیناڤا خوا بکارێ ئارزی تێ یانی ئەلملکیە دڤێ ملکی یەک بێ و دڤێ کرار و براسەر یەک بێ ئەف هەردوو شەرت و مەر ژێر دەوێ و مێژەراوە یەک بێ بکارتێ من دە نەینگێ دە دی ئەس دەبێ من دە نەینگێ دیت گوتن ئەس چ قاسی دم بەر چاوێ خوا نە درستە ئەزێ بێ چ ئەزێ بێ من خوا من چوو لێنو چەنگی مژێر ژی یەکە ئەزم یەکن و من زایندە ژی یەکە و ملکی ژی یەکی یا منە و ئەز کردەمە و ئەز براسەرم الفاعل والمفعول به فالفي دروي أز دبي من خوا دنينكي دا ديد دما بهريد وقت دمان هذا من خوا وقت دمان هذا أزي بأز خوا دنينكي دا دبينم دەمان هادە ئەس خوا دنەینەکەی دێ دەبینم تە سەرێ تە شوشت چێ نابێ ئەزێ تە خەرابکە لێنو تە تویە و سەریژی ئێتەیە کردە و براسەرتیە و شوشتن لێکەرە تە سەرێ خوا شوشت ئەف خوا دەکەوێ شووناتە لەبێدرێ ئەv jî ev xwa li vir jî dikeve şûna min li vê dirê em gorê me li xwe dikin em gorê me li xwe dikin em gorê me li me dikin ev mek ya meyê fe'l ضمير الملكية وأب ياد دوا أو جيامي كورجي إيماني ولما إيماجي أم لكي دكن لما دكن أم غوري ما لما دكن فشاشبونك دبر دهية دل أزي بقرم أم غوري خوا أف خوا أما يعول لخوا دكن أف خويا دواي دكن
ئەو وی وێ دبینە ئەv ئەو شونا وی وێیە هەردووە هەڵتینە ئەو خوا دبینە ئەو خوا دبینە وی وێ دبینە ji herdûwar bikartê zayîndê dikuje li vê dirê wî wê dikuje dibe xwe dibîne ew wan bibîne ew xwe bibîne ew xwe bibînin li vê dirê me got yek ji mare ew wî dibîne ew wê dibîne li vê dirê yek ji mare bû li vê dirê pir ji mare xwe dibînin ev î in a pir ji marê yê û xwe ev ewaya غەیری ئەوا virê evaya a yek ji marê evaya a pir ji marê ew xwe bibînin ew xwe bibînin li vê dirê çar cînavên hevdû dîtî hevdû dîtiyê ê hevdû dîtiyê yanî du kes yan sê kes wê bikin hev hevdû bibînin nav we bi cînavek nû tê kirin hev yan yek ew cînava di axiftinê de di do yan sê kesin bi hev re di nêmûnin şûna wan digerin li gorî zaravayên kurdî gelek dirovên wan yên cihkî hene yanî ev zarava devokî yanî ji deverekê ji cîkî heta cîkî tê guhertin gotina hev hinek wê hev dî hevdû hevdûdin hevdûdû yan yek dî yek dû yek û din yek û dû mînak te ji wî re û wî ji te re pirtûk kirî wê çilok be tê bê we ji hev re pirtûk kirî ev hev ket şûna wî û te wî ji te re kirî te ji wî re kirî we ji hev re kirî ya din ew û arês li vê dirê tewandiyê hatî tewandin navê wî aras e ew û arês hatin ew û yekî dî hatin ew û yekî dî hatin ev yekî dî hinek dibe yekî dû hinek dibe yek û dû hinek dibe yekî dî û hinek dibe yek dî ew û yekî dî hatin ew û yek dî hatin zarava ji cîkî heta cîkî tê guhertin ev in guhertinê we bes tev di vî qalbî denê yan yekî dî yan yek û dû yan yek û din yan yek û dû enha cînava hev li dû daçika giwere li dû ehrufê cer yanî li dû daçikekê giwere hingî dikare bi daçikê re bibe yek çilo bibe yek li vir em dibe li hev ê û têhlanîn dibe lev levdan levkirin lev hatin levxistin levgerandin ev tev tê gotin ji me got daçik lê û jê û dê û bê ji hev jev re xweş kirin jev re peyivîn jev re gotin jev re vêxistin
د هف تف اف دبي تا دكافش وناوي و اف دمينو وكخوا ها تهلانين و va دمينه دبي تف دهاتن تف دا گوتن تف دا خوارن تف دا لیستن تف دا چون تف دا رقصين تف دا گرين تف دا بازدان تف دا کنين ب هف ب ا تهلانين و ها تهلانين دبي و بجي دبي با دبي پف پف گرتن پف خستن پف رستن پف و هروها لكراتي بدو دبينه او جيولو تي كورت كرن دا وانا ما يكبي لسر جيناوين شانين داني يعني شانداني از هيفي دكم وسودك جهلاني ودم هوا خوش